Belê ev dema hemî demên we baş bin di bûyereke hêrfandina avahiyê li taxa Şêx Mexsûd li bajarê Helebê bi taybet jî li kêlek mizgefta Selam ku avahî ji pênc qatan pêk dihat danê sibê nêzî saet sisê şefeqê ew avahî hate rûxandin û hêzên awarte yan grûpên awarte yên girêdayî Rêveberiya Xweser li taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ji saet sê şevê de ta niha di liv û tevgerê de ne ji bo rêzgarkirina kesê ku ketine di bin avahî de man. Ta niha li gorî Zanyariyên ketin destê Zûma Rojava 10 kes hatine rêzgarkirin ji kesên ji wan dehan heft kesan jiyana xwe ji dest dan. Kesê hane ku hatine naskirin ku jiyana xwe ji dest dan yek ji wan Resûl Gedro û hevjîna wî Şîraz Gedro Resûl bi temenê xwe yê 52 salî û gencekî bi temenê 20 salî ew jî jiyana xwe ji dest da. Hêzên awarte ta niha kolandinê û rêzgarkirina kesên ku di bin avahî de mane berdewam in. Ta niha ev zanyarî hane ku me gotin yê heta berî niha bi kêliyekê ne. Belê avahî ji pênc qatan pêk dihat. Di nava avahî de zêdetir ji heft malbata têda bûn. Heta niha wekû me anî ziman heft kesa jiyana xwe ji dest daye. Sê kes jî rêzgar bûn. Yek ji wan di çavdêriya hane giran di nexweşxaneya Şêx Mexsûdê, du jî ji wan rewşa wan baş in. Li gorî zanyariyên ketin destê Zûma Rojava, sedema hêrfandina wê avahiyê ji ber ketina avê di bingehên avahiyê de bi wekû em dizanin jî yanî taxa Şêx Meqsûd rastî êrîşeke giran hat di salên 2014 û 15 16 ji hêla grûpên yê Cebhetun Nusra û opozîsyon hin grûpên opozisyona Sûrî ku bi awayekî tund taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê topbaran dikirin û gelek avahî li wê derê niha di li pêş hêrfandinê ne. Li taxa Şêx Meqsûd Eşrefiyê li gorî rêveberiya yan encûmena ya her du taxan ku zêdetir ji 200,000 niştecî jê koçberên xelkên Efrînê li wê derê dijîn û hin jî ji wan nişteciyên taxa Şêx Meqsûd yê resen in.